Di tanişta xaniyê şivên de xaniyeke din jî hebû. Ev xanî jî wekî yê şivên bû. Lê ji yên şivên hîn biçûktir û perîşantir bû. Ew dengê delal ji wê derê dihat. Dengê bilûrê bi awayekî zîz û zelal her û her dirêj dibû. Dengê delal xweşiya bêpeyv ji ser serên me re difiriya, xwe digihand bayê û pê re ber bi asîman diçû. Giyayê li ser ax, pelên darê, tava li ser serê me jî bûbûn şîrîkên bilûrê û pê re distiran. Ji mêj ve bû ku min xwe ev çend rehet û sakîn hîs nekiribû. Xweşiyên cîhana çîrok û şiîran li dûraliyê min govend girtibûn. Di wê navberê de dostê min li min vegeriya û got, Serdar! Ho Serdar! Çawan? Dengê bilûrê çawan e? Xweş e ne wisan? Ma xweşî jî qise bû, deng ecêb bû. Min jî lê vegerand. Ev dengê melûl û dilovan mirovan sermest dike. Dengê pir nazik û zelal e. Lê bi qasî vê yekê jî ew çendî xurt û qayîm e. Dengê xwe digihîne ruh û giyanê mirovan. Bilûr, dîmena gund yê bi keser temam dike. Lê xweşî û dilşahiyek jî didiyê. Wisa dixuye ku tiliyên li ser bilûrê digirin gelek hosta ne. Min ev cimla dawîn gotibû ku ez belkî bikaribim fêr bibim ka xwediyê bilûrê kî ye. Lê ji kesî tu deng derneket. Ez jî îcar li şivan vegeriyam û min jê pirsî. Ev dengê delal rengekî xweş û dîmeneke melûl direşîne ser gundê we. Kî lê dixîne? Xwediyê bilûrê kî ye? Piştî kêliyek rawestînê şivên bi ken got. Xwediyê bilûrê kalê me ye. Kalê gundê me. Ma ew bi tena serê xwe dimîne, bi tenê dijî. Ew çima dernakeve der? Pirs li pey hev ji ber xwe ve dihatin. Min nikarîbû wan rawestînim. Belê, belê ew bi tenê dijî. Ma ew dê çima derkeve ber derî? Ew her rihet e. Ew hem li hundir hem jî li derve rihet e. Jê re ji kalê me re li hundirbûn yan jî li dervebûn zêde ferq nake. Min dîza jê pirsî. Çawa ferq nake? Çawan ew li her derî rihet e? Kalê rind, hingê min nizanîbû çawan tu li her derî rihet î. Çima tu li her derî eynî rehetiyê dijî û dibînî? Helbet wê gavê min ev yek nizanîbû. Ez hê jî nizanim ka şivên ew cimle di kîjan manê de bi kar anî. Lê ji bo min ev yeka yanî rehetiya te ya her derî nayê mana tarîtî û şevên reş. Tu carî nayê wê manê. Belê, te bi tarîtiyan ve bi şevên reş ve dostiyeke germ û xweş pêk anîbû. Lê min qest ne ew e. Belê rast bû. Tu li her derî rehet bûyî. Lê ji bo ku min bikaribûya fehm bikira ka ew rehetî çi celeb rehetî bû, min diviya xwe bigihanda wan tiştên ku te ji min re hiştibûn. Ew tiştên hêja û giranbuha. Ew tiştên ku bi sebra zêrîngeran û keda bîraweran ve hatibû afirandin. Ji bo vê yekê jî, ji bo ku ew tiştên te biketana destê min, berî her tiştî Min diviya tu binasiya, li te guhdarî bikira, nêzîkî li cîhana te ya awarte bikira. Ew gava ku em li ber deriyê şivên rawestiya bûn, hîsên min têvel bûn. Her wekî ku min got, min cîhaneke dilgerm li pey xwe hiştibû û rûyê min ber bi deverên nenas bû. Lê tiştekî weke niha tê bîra min. Min dixwest te bibînim. Li nik te rûnim. Çima? Sedem ew çend pir bûn ku nayên jimartin. Niha ew sedem hemû nayên bîra min jî. Ez wê sibehê li ser xwe bûm û dengê bilûra te xwe gihandibû kûrahiya ruhê min. Dengê bilûra te ez ji gund girtim û bi xwe re birim nik du bilûrên din jî. Du bilûrên ku li oda herî mezin ya malekê bûn. Yanî ew mala ku êdî li pey min di nav xewnan de mabû. Ew bilûr li ser dîwarê ku li baxçe dinêrî bi çaprazî hatibû danîn. Ew parçên wê ûdê bûn. Wan bi xweşî û spehîtahiya xwe awayê eşîriyê ûdê bi nîşan didan. Ew bilûr ji bav û kalan mabûn. Pir tilî li ser wan geriyabûn. Pir lêv ew fîkan dibûn. Pir hunermend ji wan dengên xweş, melûl, nazik û xurt deranîbûn. Gava dengê bilûra te li wê derê li ber deriyê şivên ez sermest kirim, ez li ser wan her du bilûrên ronî û destên ku ew mis didan difikirîm. Destên ku destên min yên biçûk digirtin, ez dibirim bajêr, ji min re fêkî, şekir û şîrînahî dikirîn, ez kêfxweş, serfiraz û dilgerm dikirim. Ew destên bi emr û qermiçî ku ez digirtim hembêza xwe û porê min mist didan. Car caran bilûrên ronî jî ji dîwêr datanîn. Hingê gava tilî li ser yek ji wan bilûran digeriyan, ruhê min yê pepûk weke pêlên zelal bi hêlekane radibû û dadiket. Paşê Rojek ew destên bi emr ku her gav li ba min bûn ez dihewandim û kêfxweş dikirim ji nişka ve winda bûn. Ez ketim pey destan. Digel wê hindê ku ez lê digeriyam êdî min hew dikarîbû wan bidîtana. Ew winda bûbûn. Piştî demekê gava cûteke destên din ragihiştin bilûran, Ez tê gihiştim ku êdî ew destên kal dê tu carî venegerin. Hingê cîhan li ber min reş bû, ez gêj û mat mam. Hingê pêt û çirûsk di dilê min de rabûn, êş û jan di dilê min de werhatin. Min tu tişt fêm nekir. Ew destên ku min jê gelek hez dikirin, çima ez terk dikirim? Çima wan ez di nav derd û keseran de dihiştim, ez bi tenê berdidam? Ew destên nû ku rahiştibûn bilûran destine fireh û ciwan bûn. Ew ji destên bi emir bêhtir bi mû bûn jî. Ev dest jî eynî weke destên bi emir ji min hez dikir, destên min pê digirtin. Wan jî porê min mist dida. Lê min wext diviya da ku ez hînî wan destên ciwantir bibûma. Niha piştî windabûna destên bi emir, destên ciwantir dê li ser bilûra bigeriyana. Wan dê erka Ezîz ya eşîrî bi cih bianiyana. Wê gavê min tiştekî pir û pir mereq dikir, ka bilûrên rûnî ev guhertin çawan hîs dikir. Belê guhertinek qewimî bû. Destên bi emir winda bûbûn û destine ciwan ew wergirtibûn. Wan jî wext diviya ku bielimin van destên nû. Ew jî gêj û mat mabûn. Pêt û çirûsk di dilê wan de jî rabûbûn. Ew jî nîvê şevan radibûn û diçûn ew balîfên ku destên kal berê li ser dixuyan û niha di nav valehêke bi keser de bûn dinihêrîn. Belê, hingê gava min bilûra te guhdarî dikir, ev tiştê han dihatin bîra min. Her wiha li wê derê dengê bilûra te tiştekî din jî bi min dida zanîn. Yek jî ew êş û janên ku qet ji min bi dûr nakevin û qet ez nikarim wan biderkim ji bo wan bilûran e. Belê, bilûran janek jî di dilê min de wêranî bûn. Belê, bilûran janek jî di dilê min de weranî bûn. Mixabin min tu carî ranehişt bilûran û destê min li ser wan negeriyan. Lêvê min ew ranemûsandin. Min nikarîbû wezîfeyên xwe yên eşîrî dewr bigirtana. Ew salên ku êdî destên min dikaribûn li ser bilûran bigeriyana û min erkên xwe yên eşîrî werbigirtina bi derên din de derbas bûn. Min ew salên xwe di girtîxane û bajarên mezin de hiştin. Ew sal li wan deran bihurîn. Piştî wan salan jî êdî min ne keys û ne jî wext hebû. Ez êdî çi bêjim kalê rind? Min dixwest te ew kesê ziravbihîstiyar bibînim. Ez çi bêjim? Min ji kal, pîr û tiştên ku êdî li pey roja me mane hez dikirin. Min ew mereq dikirin. Ez çi bêjim? Evîn û mereqên min li ber deriyê şivên dîzan hildibûn. Belê, min dixwest xwe bispêrim kes, tişt û deng û pêjnên kevn û kevnar. Min ji şivên re got, Ez dixwazim kalo ango xwediyê bilûrê bibînim. Şivan bersiv neda. Dewsa şivên dostê min bersiva min da. Dev jê berde got, Mirov divê zêde nêzîkî li kalo neke. Piraniya caran ew dixwaze bi tenê bimîne. Ev yek hîn bêhtir bala min kişand. Rewşek balkêş bû. Çima wî dixwest bi tenê bimîne? Çima ew li her derî rehet bû? Min çend carên din jî ji şivên tika kir ku em bi hev re herin cem Kalo û wî bibînin. Dema şivan dît ku zû bi zû nikare ji lava û tikayên min rizgar bibe, hingê wî got, De baş e. De bisekine ez herim jê bipirsim. Piştî gotina xwe jî Ew ber bi aliyê Kalû de çû. Gund bi awayekî bêdeng dest bi jiyana wê rojê kiribû. Hejmara xaniyên stoxwar yên gund ne zêdeyî dehan bûn. Hemû jî weke xaniyê şivên hatibûn avakirin, kevirên reş qor bi qor li ser hev hatibûn danîn û ax berdabûn ser ban. Mirov digot qey xaniyan dixwestin hev û du ji hawirdûr biparêzin. Wan pişta xwe dabû hev, bi hev re komekê çêkiribûn. Hinek bi pencere û hinek jî bê pencere bûn. Deriyên hemû xaniyan jî ji text bûn. Ji me hinek dûr li ber deriyekê jinekê di nava tiştekî stûr de tiştine dişûştin. Çend zarok ji jinikê hinekî bi dûr rawestiyabûn û li me dinêrîn. Zikên yêk du zarokan. Wisan werimî bûn ku mirov ji dûr ve ew didîtin. Çend ker û seg jî li dûralî digeriyan, mirîşk jî hebûn. Ew bi qaqeqaq di navbera jinikê û meydana gund de digeriyan. Di meydana gund de kaniyek jî hebû. Wisa dixuya ku avahiya betûn ya gund bi tenê ev kanî bû. Kaniyê germî û jîndariyek jî dida gund. Ew gelek spehî dixuya. Li holê tu mêr nedixuyan. Gava min ew yek ji dostê xwe pirsî û got, Ew niha li ser erdê xwe ne. Di berbanga sibê de ew dihelin ser erdên xwe. Her çi be piştî ku em hatin gund ew çûn. Jiyana wan mirovan ax e, derd e. Ew nikarin ji axê veqetin. Heger tu mereq dikî ka çima şivan neçûye ser karê xwe, ez ji te re bêjim. Min jê tika kir ku ew bi me re heta bajêr were. Piştî ku tu ketî xew, ew çû gundiyekî dît ka gundî pêz derxe çêrê. Ew divê îro bi me re be. Karê me pê re pir e, em pir hewcedarên wî ne. Di wê navberê de şivan vegeriya û hat nik me. Bersiva Kalo na bû. Serê sibehê bû. Kalo dixwest bi serê xwe bimîne. Tiştên ku Kalo ji me re bigotana tune bûn û her wiha Kalo nedixwest me ya rasttir min bidîta. Min bersiveke wiha nedipa. Ev yeka ha ne li gor mêvanperweriya gundiyan bû. Niha jî gava ez van rêzan dinivîsim tê bîra min ku li wê derê ji devê min bi tenê peyvek derket. Heyf! Lê tiştekî ku min bikarîbûya bikira jî tune bû. Ez bêgav mabûm. Em bîskeke din li gund man. Dengê bilûrê nehatibû birîn. Me hem dengê bilûrê guhdarî dikir û hem jî tiştên ku diviya me bi xwe re bibirana didan hev. Paşê jî em birê ketin. Em dê bi payatî heta bajarekî nêzîk biçûna. Ji wê derê pê ve jî min dê bi tena serê xwe rêwîtiya xwe bidomanda û ber bi aliyê welatekî nû Swêd û bajarekî nû Stockholmê ve biçûma. Dostê min dê bi min re heta bajarê nêzîk bihata û piştî ku min dostên wê derê yên bajêr nasîn ew dê dîsan biziviriya. Ez hê di destpêka rêwîtiyê de bûm, hê gelek tişt hebû ku diviya bi cih bihatana. Rêya zirav ya gund ne bi rêk û pêk bû, tê de meşîn û birêveçûn gelek dijwar bû. Axa rê hê baran nedîtibû, di her gavê de toz radikir. Em demeke dirêj di bin tavê de meşiyan. Tava her ku diçû gerimtir dibû. Şivan li rê her behsa zehmetî û dijwariya rê dikir. Li gor ku wî digot rê di zivistanan de hîn xirabtir dibû. Hingê mirov nedikarîbû ji celb û heriyê bimeşiya. Wê wextê dan û standina gund bi cîhanê re dihat birîn. Ew dan û standinê ku ji xwe gelek kêm bûn yekcar qut dibûn. Şivên wiha behsa dijwariyên rê dikirin. Lê di nîvê rê de dostê min ji nişka ve sekinî, em jî pê re sekinîn û lê vegeriyan. Wî dest pê kir. Bi dest li bêrîkên xwe geriyan. Piştî kêrîkê wî bi dengekî tengizî got, Xwedê bela xwe bidê. We dît çi qewimî? Cizdana min ne li ser min e. Min ew îllam li derekî xist yan jî li derekî ji bîr kir. Şivên di navberê de ji dostê min re got, Heye ku wî cizdana xwe li mala Şivên ji bîr kiribe. Belê, heye ku wisan be, dostê min got. Lê hingî em divê dîsan paş de vegerin. Wext dê hinek li me teng be Lê em çawan bikin? Weke din tu tişt ji destê me nayê. Ez divê cizdanê bibînim. Hingê min jê re got, Li ba bin pere heye, têra me dike. Tiştên ku te divên tu dikarî bi van peran bikirî. Ji xwe tu dê dîsan paş de dikarin di bîskekê de herin wê bigirin û dîsan vegerin. Êdî tu tiştê ku min bigota tune bû. Em diviya paş de vegeriyana. Kalê rind, te haylê heye? Em dîsa ber bi te dihatin. Di tabloyê de, di lewhê de diviya şûpên firça te hebûna û paşê piştî demeke dirêj min şûpên firça te hilbianiyana. Ji bo vê yekê jî me sedemekê diviya. Me diviya li gor qaîde û prensîbên tesadufan ji xwe re sedemek peyda bikira da ku em dîsan vegeriyana gund. Belê, digel ku te nedixwest em dîsan ber bi te dihatin, em dihatin cem te. Ez nizanim çima, lê wê gavê dema em dîsan ber bi te ve dihatin, li rê ez li hechecikekê fikirîm. Li hechecikeke ku te jê re Hecreşik digot. Berî ku siûda min, yanî siûda mirovê Kurd Serdar Azad jî bibe wekî siûda hechecikan. Min bi hechecikê ve hevaltiyeke paqij pêk anîbû. Belê, hevaltiya me, hevaltiya zarokekî biçûk û çivîkeke biçûk weke ava zelal bû. Ez niha nizanim me çawan ji hevdu fam dikir. Me çawan li hev dikir. Heye ku hevaltiya me bi awayekî dan û standina hîssan bû. Tiştên ku di derheqê wê de niha tên bîra min heye ku ji rastiyê gelekî dûr bin. Lê ma xatirên xweş bi xwe jî ne hinek rastî, hinek xeyal û hinek jî dilkirin in. Ew çivîkeke biçûk û pepûk bû. Çavên wê yên hûr dibiriqîn. Ma, ez, bav, dê û kalikê min me dizanîbû ku Ew ji der û deverên germ dihat. Lê ji ku, ji kîjan deveran? Me ev yek nedizanîbû. Dibe ku ew ji çûleke qije qije dihat. Yan ji giraveke ecêb, ji deryayên bê pêl û bêdeng, yan jî ji daristaneke rengîn. Ew bê qise û peyv lê bi sir û sihêr bû. Ew her bihar dema tebîet ji nû ve vedijiya, derdiket û dihat. Di oda herî mezin ya mala me de hêlîneke wê hebû. Hêlîna wê di nav maxan de bû. Ew her bihar dihat û li wê derê bi cîh dibû. Hêlîn ya wê bû. Wê bi xwe ava kiribû. Gava min dengê wê yê zirav û zîz dibihîst, hingê min fehm dikir ku dibistan li ber girtinê ne. Piştî ku ew dihat û di hêlîna xwe de bi cîh dibû, demekê ew bi hêlîna xwe ve mijûl dibû, Ew ji nû ve ava dikir û di wê navberê de der û dûra xwe dinasî. Dema wê fam dikir ku dûraliya wê ne dijmin e, hingê ew bi firê diket û heta nik me dihat. Ew dihat û li ser serê me difiriya. Wê bi vî awayî dixwest nîşan bide ku wê hevaltiya me ji bîr nekiriye. Min jî du tas tijî qut û av dikirin li kêleka wê datanîn. Min dizanîbû ku Ew dê bi kêfxweşî were nik min venişe û ava xwe vexwe, qota xwe bixwe. Wê her car kêfxweşiya xwe bi baskên xwe nîşan dida. Bi firê diket û baskên xwe diçerpitandin. Ew weke melaykeke biçûk, xweş, melûl û dilgîr bû. Hem kêfxweşî hem jî derd û keserên wê ne li ser axê, di asmanan de bû. Ew her di asmanan de difiriya û ber bi tava xweşik diçû. Ew bûbû beşek ji mala me. Ew di biharê de dihat, bi me re dibû pardarê tava germ û di payîzê de difiriya, diçû da ku îcar bi hinekên din re tava germ parve bike. Lê ew biharekê nehat. Tebîet dîsa vejiya, dibistan ketin bêhnvedanê, lê ew nehat. Bû havîn, ew dîsa nehat. Rojên havînê bihurîn, dîsa ew nehat. Min wê bihar û havînê car bi car deftera xwe ya biçûk derxist û lê nihêrî. Defter bi tîp û xêzên min yên xeşîm ve tijî bûn, di nav rûpelên deftera min de pûrtên wê yên tenik jî hebûn. Pûrt di nav rûpelan de dixuyan, lê ew bi xwe nedixuya. Bi hatina zivistanê êdî min hêvî nema. Hêviyên min şikestin. Ew dê hew bihata. Lê di demeke kurt de hêviyên nû dewsa hêviyên kevn û şikestî girtin, hechecik dê di bihara pêş me de bihata, ew dê bihata û li nik min venişta. Piştî payîz û zivistanê bihareke din jî hat, lê hechecik wê biharê jî nehat. Çima? Gelo tiştekî lê qewimîbû, dilê wê yê hûr rawestiyabû, derd û keseran rê girtibû. Wê dev ji mihacirtiyê berdabû û li nik hinekê din ku jê hez dikir bi cih bûbû. Hingê çima ne lik me, çima ew nedihat? Min tu carî bersiva van pirsan ji tu derî wernegirtin. Lê piştî du biharên ku bê wê derbas bûbûn, rojeke biharê gava ez westiyayî û di destê min de çanta min ya biçûk, ez ji dibistanê dihatim, guhê min bi dengekî ve tijî bûn. Ew dengê ku êdî min ji bîr kiribû yê wê bû, çîve çîva wê bû. Tiştê nebûyînê qewimî bû. Ew hatibû kalê rind, ew hatibû. Hechecêk hatibû. Dema em vegeriyan gund, me dît ku kalo li derve li bin wê darê ku li kêleka xênî rûniştiye. Ez bi vê yekê kêfxweş bûm. Xwediyê bilûrê niha li derve rûniştibû. Min dikarîbû ez niha bi hêsanî nêzîkî lê bikim. Dema dostê min û şivan ber bi aliyê xêlî çûn, min jî berê xwe da ber bi kalo. Min hinek ji dûr ve silav dayê û ez ber bi wî ve çûm. Ew li bin siya darê li ser kulaveke sor rûniştî bû û bilûra xwe paqij dikir. Gava ez çend gavên din jî nêzîkî wî bûm, hingê min çêtir dît ka wî çi dikir. Wî bilûra xwe bi kakilên gûzan mist dida. Wî bi lez bi aliyê min nihêrî û silava min wergirt. We eleykum selam. Wî bi dû silavê re pirsî. Mane tu li baş vên bûyî, tu ne ew kes î? Min bersiv nedayê. Wî dîsan xeberdana xwe domand. Nexwe hûn neçûn bajêr, çi bû? Çima hûn paş de vegeriyan? Dostê min cizdana xwe li van deran ji bîr kiriye. Em bêgav man ku vegerin, min jê re got. Wî karê xwe domand û got, Belê, belê. Ha, wiha dibe. Gava însan divê tu tiştî ji bîr neke. Hingê însan tiştine ji bîr dike. Ger tu dixwazî cixarê bikêşî, fermo ji xwe re bipêçe. Min cixare nedikişand. Min sipasiya wî kir. Di wê navberê de em hinek bêdeng man û min li wî nêrî. Ew gelek kal, gelek gin, gelek hûr û gelek jar bû. Hestiyên rûyê wî derketibûn derve û gumên wî vekişiyabûn. Çermê laşê wî qermiçî bû û rehên wî di ser çermê reş de dixuyan. Tiştên ku lê bûn gelek basît bûn, kirasekî spî û dirêj û şepikekî fireh. Di wê navberê de dostê min û şivan jî hatin. Min ew hê li dûr bûn ji wan pirsî ka wan cizdan dîtibû. Belê, me ew dît, dostê min got. Gava ez şeva bihurî razam, min ew xist bin dûşeka xwe. Paşê jî min ew ji bîr kir. Li wê derê dostê min xeberdana xwe birî û silav da kalo. Dema dostê min û şivên silav dan kalo, ez ecêbmayî mam. Hingê min tiştekî ku min nedipa ferq kir. Kalo jî silav da wan û gava wî silav li wan vegerand, wî serê xwe ji bilûrê rakir û li wan nihêrî. Kalo li wan dinihêrî lê çavên wî di nava valahiyê de bûn. Wî li valahiyê dinêrî. Belê, kalo kor bû. Ev yeka ku min hay lê tune bû hîn bêhtir bala min kişand. Kalo dostê min ji dengê wî nasî. Wan dest pê kirin û hal û xatirên hev û du pirsîn. Paşê jî kalo pirsî ka em çawan ji tixûb derbas bûbûn. Di dewsa dostê xwe de min bersiva pirsên wî da. Ez nizanim ka mirov bibêje baş bû yan jî xerab. Me xwe gihand vê derê. Helbet ev tiştekî baş bû. Lê ez divê vê yekê jî bibêjim. Ev rêwîtiya ha wekî rêwîtiya pira starê bû. Mirov gelek tişt jê fêr dibe, lê gelek ditirse jî. Ez bi xwe pir tirsiyam. Kalo ez guhdarî kirim û paşê jî hêdî hêdî keniya û got, Na, na, hûn divê neheqî li xwe nekin. Eger hûn xurt û jîr nebûna û we ev xurtiya xwe nîşan neda, hingê hûn dê ew çend netirsiyana jî. Ma tirs çi ye? Ma tirs dikare bê xurtiyê hebe? Tirsa xwîşka xurtiyî ye. Her wiha hûn divê ji bîr nekin, jiyana me, der û dûrên me bi tirs û xurtiyeke nedîtî hatiye girtin û pêçandin. Em, însanên vî welatî di navbera tirs û xurtiyê de diçin û tên. Kalê rind, ev çi qise û peyv bûn? Ev peyv ne li gor awa û rebeniya gund bûn. Ev celeb xeberdan û gotin ne ya gundiyan bû. Tu gundî bi vî awayî behsa tirs û xurtiyê nedikir û nikarîbû bikira. Gundiyan dikarîbûn bi gelek wan behsa tirs û xurtiyê bikirana, lê ne weke ku te behs dikir. Gundiyan tirs û xurtî nedikirin xwîşkên cêwik yan jî xwîşk û birayên hev. Ji bo ku mirov bikarîbûya xwe bigihanda van peyvên rehet lê tijî manedar, mirov diviya pir tişt dîtiba û li pey xwe berdaba. Pir tecrûbe û zanîn diviya li pey van peyvan hebûna. Dema tu dipeyivî min ev tişt hîs kirin. Tu dizanî, hinek xeberdan hene ku carinan bi saet, roj û heftan dom dikin lê ne jîndar in. Mirovan nahejînin, sermest nakin, di dil û mejî de pêl nadin. Ev celeb xeberdan tên gotin, tên bikaranîn û bi dûr re jî winda dibin, diherin. Bê şûb diherin. Mirov nikare şûpên wan hilîne. Ez çawan bibêjim? Xeberdanên wiha weke meşeke, gereke, birêveçûneke pêxwas û serqot in. Meşeke, gereke, birêveçûneke pêxwas û serqot di stêrkeke mirî de. Li wê derê her tişt miriye, her tişt femiriye, tiştê ku mirov vejîne, kefş bike nemaye. Lê carina jî hinek demên kurt û yên xeberdan hene, xeberdanên ku zêde nehatine neqişandin, xeberdanên ku kin, kurt û tijî ne, xeberdanên wiha di dil û mejiyê mirov de pêl vedidin, coşa mirov dikelînin û mirov digel ku ew kin û kurt in qet naxwaze ku ew biqedin, ta bibin. Xeberdanên wiha hê di peyva yekemîn de bala mirov dikişînin. Ev xeberdan weke rêwîtiya li ser rêya rojê ne. Germ in, bi heyecan in, bi sihêr û esrar in. Her wiha mirov ji wan gelek tişt dipên. Ez di bin tesîra cimlê te yên kurt de mabûm. Min dixwest ez ber bi rojê ve herim. Em bi xwişkên cêwik bi tirs û xurtiyê ve kêfxweş, dilşad û serfiraz dibin. Paşê, piştî vê xeberdanê bi demeke dirêj ez dê fêr bibûma ku li pey van cimlan emrekî dirêj û jiyaneke rengîn hebû û emrê min, emrê Serdar Azad yê sirgûn jî dê careke din bida zanîn û îspat bikira ku ev cimle rast e, rast e, rast e. Ew peyvên ku ber bi êşiga xweşiyên windabûyî û jibîrbûyî ber bi hewşa qise û rindiyên kevin û kevnar gav diavêjin çiqas xweş in. Dostê min û şivan hê li ser piyan bûn. Wan dixwest ku em hema dîsan bi rê kevin. Min jî digel ku wext kêm bû dixwest em bîskekê li ba Kalo rûnin. Kalo her bi karê xwe ve mijûl dibû. Wisa dixuya ku şivên û dostê min ez weke mêvan dihesibandim û ji ber vê yekê jî ew razî bûn ku em bîskeke li nik Kalo rûnin. Gava min ev yek ji Kalo pirsî, wî dîsa bersiveke ecêb da. Ez çi bêjim? Ji xwe hûn li gor daxwaza dilên xwe li vê derê ne. Kesekî bangî we nekiribû. Hûn bi daxwaza xwe hatin û hûn dê dîsan bi daxwaza xwe herin. Ne hewce ye ku êdî hûn ji min bipirsin ka ez dixwazim hûn rûnin yan na. Bi qasî ku em karibin we biezmînin çay û qehwa me heye. Eger wextê we ji bo rûniştinê heye fermo rûnin. Na, ku tune ye hingê bila oxira we oxira xêrê be. Hingê şivan ber bi malê çû û di rê de got, De baş e. Wê gavê em rûnin û bi hev re çayekê vexwin. Ez herim çayê deynim ser êgir. Di wê navberê de dostê min bi kurtebirî ji Kalû re behsa min kir. Serdar dostekî min yê kevn e. Me bi hev re li Stenbolê di fakulta hiqûqê de dixwend. Bi dû xwendina xwe re wî dest bi karê xwe kir. Wî hem karê xwe kir hem jî ji kovar û rojnaman re tiştine nivîsîn. Niha jî ew mecbûr ma ku ji welêt derkeve. Wî her tiştê xwe li welêt berda û bi rê ket. Ez dê pêre heta bajêr herim û paşê dîsa bi şûn de vegerim. Lê baş dixuya ku tiştên dostên min digotin bala Kalû nedikişandin. Wî bi tenê Stenbol û ew bajarên din yên mezin ji min pirsîn. Min jî bi kurtebirî li ser Stenbol û ew bajarên din yên mezin tiştine jê re gotin. Wî hêdî hêdî serê xwe hejand û bi dengekî nizm got, Ez bawer dikim ku ew der jî niha gelek xirab bûne. Ew der jî niha bûne wekî ku koxa mirîşkan. Însan hev û du dixwin û diperçiqînin û tê de nefes nayê girtin. Ez bawer dikim niha li wan deran bîhn li însanan diçike. Dengê wî baş seh nedibû. Mirov diviya gelekî nêzîkî lê bikira ku bikaribûya dengê wî bibihîsta. Ew weke ku bi xwe re dipeyivî. Belê, belê eynî wisan bûye, min got. Bi hêviya ku ez bikaribim xeberdana me dirêjtir bikim, ew bajarên mezin êdî ne tu cih in ku mirov bikaribin tê de bijîn. Nifûsa bajaran ecêb zêde dibe. Bi sedhezaran mirov bi hêviya jiyaneke nû bar dikin û tên bajaran. Rehetî, mal, kar, dezgeh tune. Jixwe trafîk bûye weke ruhstînekî. Ev rewşa ha haletê ruhiyeke wisa naniye pê ku êdî kes li kesî guhdar nake, kes ji kesî re xwedî dernayê. Mirov bûne bedbext û xemgîr û bêkes, min got. Ji wî deng dernediket. Ez baş tê digihiştim ka ew li min guhdarî dike yan na. Min bi hêviya bersivekê jê pirsî. Hûn qet li van deran man? Min nedikarîbû meraqa xwe veşêrim. Min dixwest wî binasim. Lê wî bersiva pirsa min neda, di şûna bersivê de wî bilûra xwe mista û got. Aha, niha bû. Belê, bilûr dîsan vejiya. Ez divê carna bilûrê bi behîv yan jî bi kakilên gûzan bixemilînim. Hingê nigê wê çêtir dibe û tilî li ser wê çêtir digerin. Wisan dixuyê û hûn ji bilûrê xwe hez dikin min got. Eh, navbera me baş e. Jê gazincên min tune. Em bi hev dikin û her wiha. Di wê navberê de dostê min jî got. Me vê sibehê bi kêfxweşî dengê bilûra te guhdarî kir. Baş e, kalo gotê. Ez kêfxweş bûm. Mixabin ez serê sibehan nikarim tu kesî bibînim. Jixwe ez esabî me û îcar serê sibehan ez hîn bêhtir esabî dibim. Belê, min dê bigota her wiha bilûr ji bo min dibe. Wasiteke ku ez wan pêlên ku di hundirê min de dikelin derxînim, rawestînim. Dil û mejiyê min di vê payîza emrê min de hê jî pêl didin. Bilûr ji bo van pêlan dibe bendek. Hingê ez xwe hinek rehet hîs dikim. Bilûra wî pir xweş bû. Ew bilûreke zirav û dirêj bû. Rengê wê rengê qehweyî bû û min jê dernedixist ka ew kîjan darî bû. Ew ji nîv metreyî dirêjtir û aliyê wê yê jêr hinek firehtir bû û bi pênc helqan ve hatibû neqişandin. Aliyê jor jî bi sê helqan her ku diçû firehtir dibû û di serî de dîsan ziravtir dibû. Bilûr ji jêr heta jûr bi heşt helqên wek hev ve hatibû neqişkirin û di navbera helqan de qul hebûn. Di navbera helqa jûr ya heştemîn û ew sê helqên jûr yên dêv de navber firehtir bû. Bi qasî du qatên navbera wan heşt helqan. Baş dixuya ku bilûr ji destên hustan derketibû. Ew bi wê nazdarî û delaliya xwe di hembêza kalo de dibiriqî. Di wê gavê de min çaya xwe vedixwar, min ji kalo re got. Li mala me jî du bilûrên wiha xweşik hebûn. Ew yên kalikê min bûn. Ez bi dengê wan bilûrên nazdar mezin bûm. Lê ev bilûra ku di hembêza te de ye pir cihê ye. Min heta niha hê bilûreke wiha spehî nedîtibû. Ew pir spehî ye. Belê, ev baş e wî got. Ev bûn çend sal in ku em bi hev re ne. Berî gelek, gelek salan dostekî min ev bilûr ji bo min çêkir û ew da min. Ji wê rojê û pê ve ye ku ez û bilûr em bi hev re ne. Em elimîne hevdu. Ew diba pardarê tunebûna min jî û her wiha rê li min digire ku ez zêde bipeyivim. Baş e, baş. Rast bû. Ev kalê ha ku çayvaxwarina wî jî li gor xwe bû. Di nav tenêtî tunebûneke balkêş de bû. Belê, wî çay jî bi awayê xwe vedixwar, wî pêşî parçeyekî şekir dixist devê xwe û bi dû re jî çay li ser de vedixwar. Tenêtiya wî ku ji dûr ve dixuya tenêtiyeke bi keser bû. Ev çi celeb tenêtî bû? Gelo ji bilûrê pê ve hinek tiştên din jî hebûn ku dibûn pardarê tenêtiya wî? Lê hingê min di xwe de cesaret nedît ku ez vê yekê jê bipirsim. Di şûna vê yekê de em li ser bilûra wî peyivîn. Wî ji bilûra xwe hez dikir û dixwest her bi bilûra xwe re be. Ji bo vê yekê jî digel ku wî dil nedikir, wî ji xwe re desteke diranên nû dabûn çêkirin. Bi vî awayî ew li hember herikandina wext radiwestî. Ev yek jî celebeke hezkirinê ye wî got. Her kes li gor xwe ji tiştekî yan jî ji tiştna hez dike. Hinek ji mal û milk, hinek ji xaniyên xweşik yên baş raxistî, hinek ji tebîetê, hinek ji çivîkan, hinek ji hespan û li hespan siwarbûnê, hinek ji kitêban û di nav rûpelên kitaban de gerînê, hinek ji segên bêdeng, hinek ji segbûnê û hinek jî ji jinan hez dikin. Ez jî kêfa xwe ji bilûra xwe re tînim û dixwazim her pişta wê mist bidim. Ez dixwazim tevî bilûra xwe vegerim wan wext, dewr û dewranên ku êdî li pey me mane. Ez dixwazim dîzan herim nik wan, dîzan li wext û tiştên kevn vegerim. Li wext, dewr û dewranên kevn vegerim. Di nav wextên kevn de birêveçûn, veger. Ew dengên ku me serê sibehê lê guhdarî kiribû jî yên destaneke gelek kevn bûn. Ev kalê ku bi awayeke esebî riya xwe ya hişk dixurand kî bû? Gelo ew kî bû? Ez tê digihim mirov carinan dixwaze here wan dewr û dewranên kevn lê mirov divê îro roja ku em tê de ne jî ji bîr neke, dostê min got. Dostê min ev yek bi awayekî pir nerm gotibû da ku kalû pê neyêşe. Jiyan û bûyerên îro ji bo dostê min gelek girîng bûn. Ew bi her awayî di nav bûyeran de bû. Bi dû cimla yekemîn re dostê min dîsan xeberdana xwe domand. Em îro di rojên gelek dijwar û çêtin de dijîn. Gelek tişt li herêma me, li dûraliyên me û welatê me diqewimin. Mirov divê qed nebe ji dûr ve li van tişt û bûyeran nenihêre. Ma em divê tesîrê lê nekin? Ez niha çi bêjim? Kalo got. Heye ku tu rast dibêjî. Lê kalekî weke min nikare ji bin vî barî rabe. Ez ji bo îro, ji bo barên îro gelek kal im. Ez hew dikarim roja ku em tê de ne bijîm û hay li tişt û bûyerên îro hebim. Ez jî eynî weke destan û stranên me kevnar im. Ez yê do me, ne yê îro. Tu têkiliya min û îro bi hev re tune ye. Ez di vê rastiyê jî bibêjim. Ev yeka kêfxweşiyeke jî dide min. Ji lewre dinya ber bi xirabiyê ve diçe. Ma çûyîn diviya? Mixabin em hê di destpêka rêwîtiyê de bûn. Nedibû ez nedikarîbûm hinek zêdetir li nik vî karê ku bi tesadufî derketibû ser riya min rawestiyama. Di wê navberê de jî tiştên ku min bi lez li pay hev gotibûn alîkarî nekiribûn ku di navbera min û Kalû de dan û standinek peyda be, em ji hev û du fam bikin. Her wiha tiştên ku min gotibûn bala Kalo nekişandibûn. Her car her gav wiha dibû. Mirov diviya her gav tiştekî bida ber tiştên din û ew tercîh bikira. Niha jî wisan bû, çûyîn yan jî mayîn. Min çûyîn yan mayîn diviya. Min hê di destpêka rêwîtiya xwe de çûyîn dabû ber xwe. Ez rêwî bûm. Ji lewre min diviya ez niha jî ber bi cîhaneke dûr û nenas biçûma. Lê belê berî ku em dîsan bikevin rê, min bi hêvî ji Kalo pirsî da ku ez fêr bibim ka ew kî ye. Tiştên ku hûn dibêjin, cimlên we, peyvên ku hûn hildibijêrin ne li gor van deveran in. Eşkere ye ku hûn ne ji vî gundî ne. Li min bibûrin, lê min mereq kir. Hûn wî xeberdana min birî, pelekî cixarê danî navbera du tiliyên xwe yên zerbûyî, bi dû re hinek titûn jî raxist ser û bi dengekî berz got, De fermo, havilê xeberdana havilê her xeberdanî ev dibe, ha ji te re. Hûn dibînin ka qise çi bi me dikin. Kelîme çi tînin serê me? Bêje, çi xweliyê bi ser me re direşînin? Ax, ev kelîmeyên malkambax! Ax, ax! Ev însanên bi awayekî din êdî nîşan didin. Kesên hember jî însanan bi wasita wan kelîman dinase. Halê me ne tu hal e, halê me xirab e. Gotin û qise li me hatine xezebê. Em çawan bikin wiha bû. Êdî gotin û qise bûn dar û destên çewt fahmkirin, durûtî û sextakariyê. Nexêr, tiştê ku tu dibêjî ne rast e, ew çewt e. Ez ji vê derê me. Ez însanê vê axê me. Her wekî gundiyên din. Ma tu bi xwe jî nabînî ku ez faniyê vê axê me. Ma kincên li ser min, bilûra min, siya vê darê, tîrêjên tava li ser serê me, ev xaniyê biçûk nîşan nadin ku ez însanê van deran im û bi vê yekê jî kêfxweş im. Ez pir peyivîm. De baş e. Bira Xwedê bi we re be, rêya we vekirî be. Te got û te em birê kirin kalê rind. Bêyî ku di derheqa xwe de tu tiştekî bibêjî. Wisan dixuya ku tu tê gihiştibûyî ku ez dê ber bi cihên dûr, pir dûr biçûma. Ez bawer dikim ji ber vê yekê gava em birê ketin te got, ji rih û riç, ax û zemanê xwe veneqete. Ew di nav vê jiyana nexweş û neçar de kaniyên kêfxweşiya me ne. Ma ew çend hêsan e ku mirov vê yekê tê bigihê? Nexêr, ne hêsan e, qet ne hêsan e. Ji bo ku mirov bikaribe vê yekê tê bigihê, mirov divê ji rih û riç, ax û zimanê xwe veqete, jê bi dûr keve yan jî were veqetandin û bidûrxistin. Belê, ev pêwîst e. Heta hesret serî hilnede, heta hesret nebe janeke bêderman, mirov dê çawan bizanibe ka kaniyên kêfxweşiyê çi ne. Belê gîr û girîft, rewş û zirûfên zimanê biyanî divên. Mirov divê van bijî. Di nav gîr û girîftên zimanê biyanî de xewnên şevên bi jan divên. Her wiha xewnên şevên dilkeser divê her û her bibin zêde. Zimanê zikmakî divê di nav wan xewnan de her û her xwe vejîne. Bê ku mirov hay lê hebe reqem û hêjmar divê bi zimanê zikmakî werin gotin. Peyv û qisên zimanê zikmakî yên ku ji bîr ve bûne divê ji nû ve werin vejandin. Çav divê li hêviya name û postê bin. Peyv û cimlên ku bi postê tên divê werin bînkirin û xwendin, pêşî bînkirin û bi dû re xwendin. Ew peyv û cimle divê di van şevên bêxew de ji nû ve werin bin ronahiya çiran, ji nû ve, ji nû ve, ji nû ve bên ziman û xwendin. Jan û êş divê zêde bibin, Tenêtî divê were jiyîn. Belê, mirov divê kêfxweş bibe, mirov divê xemgîn bibe, mirov divê bikene, mirov divê bigirî. Mirov divê li her tiştî bike, mirov divê her tiştî bike, her tiştî jî bijî, lê nîvî, lê nîvçe, her dem nîvî, her gav kêm, her wext qurmiçî. Ji bo ku mirov bikaribe hesedê kêmtir bike, nexêr, ne kêmtirkirin, ji bîr bike. Mirov divê zimanên nû fêr bibe, porên jinên nûnaskirî mist bide, bajarên nû bibîne. Lê hesret divê her carî, her gavî hîn zêdetir bibe û dûr aliyên mirov vegere. Mirov divê çavên xwe ber bi aliyên dûr, eger roj e ber bi aliyê rojê, eger şev e ber bi aliyê heyvê bizivirîne û xeberên çê bipê da ku ruh, giyan dîsan hineke bikele û geş bibe. Mirov divê bikeva pey reh û rêça ku te behs dikirin, li wan bigere. Meriv divê dîsa tovên nû biçîne da ku xwe dîsan ragihîne wan dem û dewranên bihurî û kevin, xerîb, biyanî. Belê, mirov divê bibe xerîbekî li welatê xerîbiyê, bibe biyaniyekî. Ruh divê ji hîsên nû re veke, xwe li wan bigire û xerîbiyê, biyanîbûyînê bijî û bijî. Kalê rind, êdî ez çi bêjim? Tiştên ku te digotin, reh, ric, ax, ziman. Hingî haya min ji van tiştan tune bû. Ez tenê digihiştim, min ew fam nedikirin. Ma heta mirov bi xwe ji reh û rêçên xwe bi dûr nekeve, mirov dikare tê bigihe ka reh û rêç çi ne? Ma heta mirov axên rengîn, erdên têvel pê lê neke mirov dikare tê bigihe çima mirov her tim dixwaze di bin axa bav û kalan de were veşartin? Kêfxweşî û serfiraziya ruh û giyanê jî Her wiha ye, ma heta mirov kêfxweşî û serfiraziyên ku ruh û giyanên din weke peleke dihejînin nenase, mirov dikare kaniyên kêfxweşî, serfiraziya ruh û giyanê xwe binase. Eşkere bû ku te hemû ev tişt nasîbûn û jiyabûn. Ew rehetiya ku ji dengê te yê zirav û tanik berpêş dibû, helbet ji van tecrûban dihat. Niha dema ez van cimlan dinivîsim, siya derd û keserekê jî dikeve ser kaxizan. Min diviya ji te bipirsiya ka tu li ku, li kîjan cih û deveran mabûyî, te çi dîtibûn, çi hatibûn serê te, te çi hîs kiribûn. Min diviya heta tu biwestiyayî, ev tişt car bi car ji te bipirsiyana. Gava em ji te veqetiyan, te ji me re got, De, bi xêr û xweşî herin. De tu jî niha bi xêr û xweşî here kalê rind, bi xêr û xweşî. Me kalo û bilûra wî li wê derê di bin siya darê bi tenê hiştin û em ber bi aliyê bakur ku ez dê biçûma bi rê ketin. Piştî ku şivan û dostê min li bajêr ji min veqetiyan, ez bi tena serê xwe ber bi aliyê welatê bakur û bajarê Stockholmê ber bi rê ketim. Ez dê biçûma Stockholmê ku stêrka bakur bû û li ser giravên têvel û biçûk dans dikir. Stockholmê ku dê bibûya warê min yê surgunê.